Eve sira panzînê ye ku rojane şofêr digirin heta ku panzîna 690 dînarî bi dest xwe ve bînin. Rojane bi tenê yek panzînxane li Zaxo vê panzînê dabeş dikitin bi sîstemê kut û cot ku ji ber giranbûna panzîna bazirganî şofêr bi zavê dikin vê panzînê bi dest ve bînin. Lê gelek cara sirayê digirin û panzînê wernagirin. Xwedê saet dehî searî em sira girtiye noke saet heftî êvariye hê me newergirtiye panzîn giran e li sîkê. Ev em bar nakin em wergirin jî panzînê hêj ku ên ji nîka tê xwe dike sirayê dema. Taybet bû sayeq taksiya ev ber naserefet sayeq taksiyê rojane mihtacî panzînê ye. Zanî an ne? Xwedê wekî saet du were ez ê serî me min hêj silfil sarê nedaye. Xwedê giraniya panzînê gelek e, ferq û cudayî jî gelek e. Yanî dihokê heft panzînxane din Zaxo êk bidit. Yanî needaletî berçav diyar e. Û em çend daxwazê jî bikin mafa daxwaza mafê me nayê. Yanî em çend bêjin çend qeymeqamî. Tu mizarekî bikî dî nûke te kirin. Tu dawa heqê xwe bikî tu neşî bikî. Dê çî pisyarê ji kê bikî dî bêjî te te nîne ne destê me de pa destê kê de. Ma nevê dêk bi mirovî tiştekî bikin. Ma nê berçavê dibînin. Ev e xet serî Îbrahîm Xelîl e. Yanî sira tirêlan e ya saran e ya sira panzîn e. Seke çar sira yê girtî. Yanî Saîd girtî. Yanî Çi bû me nayê dikirin rastî. Ev e çend ev e saleke kamil em ê sirayê de ne. Wekî dibêjin em xwe berhem tînin em ê dinêrin bo Mîsil li Mîsil bi 450 ya li vêrê 1225 e. Nanî babo bila li vêrê 700 bîya bila 750 ba bila 800 jî ba babo me qebîl bî. Lijna û zew sotemeniyê li Zaxo gazindê şofêran bi rewa dibînin û derbareyê zêdekirina rêja panzînê bo Zaxo diyar kir ku bizavên Îdara Serbexwe ya Zaxo berdewam in bo zêdekirina behra Zaxo ji panzîna 690 dînarî û ew jî baş dizanin ku ew rêje ya kêm e. Êl ser xetiye cenabê qeymeqamî wek min gotî tê ela saz behsê hey piştî şazdeh heyvê bizivrit ve heke ewa Iraqê zivrî ve bê guman ka çawa nisba Duhokê zêde dibit dêya me ya Zaxo jî li gel zêde bitin. Emelê dayme emel bo çi zivrit kak Re'ed em neşên bijin hikûmeta Iraqê nûke ya me hikûmeta herêmê sabit e bi rojane ez zanim dê bo min çend tankerê tin bes. Bi zava dane cenabê serperiştî li gel qeymeqamê Zaxo min gote li bi zava dikin bo hindê nisba me ya Zaxo zêde kin. Wek ku tu dibînî Zaxo nisba me bi xwe em gelek in. Ser hindê ra me heke ne temek nifûsa me ya Zaxo me nîvek nifûsa awara me ye heye li Zaxo. Ev e ji hemî bargiranî bo me zivritin bo Zaxo. Rojane behra Zaxo ji panzîna 690 dînarî 36,000 litre in û heger her otombêlek 40 litra werbigirtin ev e bi tenê beşê 900 otombêlan dikitin ku li Zaxo zêdetirî 80,000 otombêl hene. Lew digel daxwaziya erzankirina buhayê panzînê şofêr dixwazin behra panzîna 690 dînarî bo Zaxo bihête zêdekirin. Re'ed Omer, Kursat News, Zaxo.